Almanya fikara xwe derbarê êrişa Tirkiye li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê derbrand. Di heman demî de parlamenterên Almanya pirçekirina Tirkiye ji aliyê Almanya ve red kirin. Ulrike Demir, cêgira berdevka hikûmeta Almanyayê got ku welatê wî çaveriya raportên derbarê êrişa Tirkiye li ser Efrînê dike. Daxwaz ji hikûmeta Almanya kir ku bi tu awayekî Tirkiye pirçek neke û rê bide derbasbûna alîkariyên mirovî. Herwiha Demir amaje da dilgiraniyên Tirkiye derbarê parastina ewlekariya şerîya sînorê xwe lêgel Sûriyê. Ji aliyê xwe ve Jürgen Hart şarezayê karobarê siyaseta derve ya Partiya Yeketiya Mesîhî ya ku Angela Merkel serokatiyê dike, daxwaz ji NATO kir ku bi zûtirîn dem rêkaran li hember êrişa Tirkiye li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê bigire ber ku Almanya bi tenê nikare fişarê bixe ser Tirkiye. Herwiha Jürgen Hart got ku divê mijara êrişa Tirkiye li ser Efrînê di civata Encûmenê Hevpeymaniya Bakurê Atlasê ango NATO bê gotûbêjkirin. Eşkere kir ku di baweriya wî de ev êrişa Tirkiye li ser Efrînê binpêkirina ji yasayên navdewletî re. Herwiha berdevkê karobarên siyaseta derve li fraksiyona Yeketiya Mesîhî li Perlemanê Almanya daxuya kirin ku divê em çaveriya raportên derbarê rewşa Efrînê û daxuyaniya hikûmeta Tirkiye bikin. Berî ku tu biryarek derbarê şandina çekan ji bo Tirkiye bêstandin. Ji aliyê xwe ve Rolf Motisnêj şarezayê karobarê derve yê Partiya Sosyalîst a Demokrasî li Almanyayê dilgiraniya xwe ji karînana tankên Almanî ji aliyê Tirkiye ve li êrişa ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Herwiha Rolf daxwaz ji Hevpeymaniya Bakurê Atlasê ango NATO kir ku êrişa Tirkiye li ser Efrînê gotûbêj bike. Ji ber eger heye êrişa li ser Efrînê bibe kêşeyeke navdewletî. Sara Wagenknecht seroka fraksiyona Partiya Çepa Almanî daxwaza rawestandina pirçekkirina Tirkiye ji aliyê Almanya ve kir. Herwiha daxwaza vekişana hêza Almanyayê ji bingeha qoniya li Tirkiyeyê kir.